Li Bexdayê çend wezîrên berê û parlamenterên niha hatin girtin. Hêza Dijî Terorê a Iraqê li navçeya Kesk a Bexdayê dest bi operasyonê kir. Saziyeke rojnamevaniyê ragihand ku ev operasyon bi biryara Serokwezîrê nû yê Iraqê Elî Zeydî hatiye destpêkirin û herî kêm 20 parlamenter û wezîrên berê hatin girtin. Heta vê gavê jî hikûmeta Iraqê bi awayekî fermî tu agahî nedaye û tu daxuyanî jî derbarê vê operasyonê de belav nekiriye. Hêzeke mezin berê xwe da navçeya Kesk a Bexdayê. Hêza Dije-Terora Iraqê dest bi operasyona girtina çend wezîr û berpirsên hikûmeta welatê xwe kir. Di dema derbasbûna hêzê de şer li wê taxê derket ku piraniya berpirsên Iraqê li wir dimînin. Heta vê gavê tu agahî derbarê wî şerî de nehatine parvekirin, lê dengê guleyan hişt ku piraniya xelkê Bexdayê ji xew şiyar bibin û dakevin cade û kolanan. اخلصوا يرحم والديكم. Li gorî agahiyên ku hatine bidestxistin, hêza dije teror çend wezîrên hikûmeta Mihemed Şiya Sûdanî, parlamenter û berpirs girtine. Lê heta vê kêliyê jî Nehatiye piştrastkirin ku gelo kî hatiye girtin. Rojnameya El Erebî El Cedîd belav kir ku ev operasyon bi biryara Serokwezîrê nû yê Iraqê Elî Zeydî li dijî gendelî û diziyê hatiye destpêkirin. Çavkaniyên wê rojnameyê eşkere kirin ku herî kêm 20 parlamenterên niha û wezîrên berê hatine girtin û operasyon berdewam dike. Li gor dîmenên ku ji aliyê xelkê Bexdayê ve hatine kişandin, derdikeve ku di vê operasyonê de tang û otombêlên mertalkirî yên leşkerî hatine bikaranîn. Ew hêza ku bi vê operasyonê jî rabûye dije teror e ku yekser girêdayê serokwezîr e wek hêza herî xurt û xwedî çekên pêşketî li Iraqê tê dîtin. Ev girtin di demekê de çêdibin ku serokwezîrê nû Elî Zeydî xwe ji bo serdana Washingtonê amade dike û hatiye ragihandin ku di vê serdanê de wê Iraq û Amerîka çend peymanên nû bi hev re îmze bikin. Berî deh rojan şandiyê Serokê Amerîkayê bo Sûriye û Iraqê Tom Barrack serdana Bexdayê kiribû û bi serokwezîrê nû û çend berpirsên hikûmeta Iraqê û aliyên siyasî re civiyabû. Piştî civîna 15 Hezîranê daxuyaniyeke hevbeş a her du aliyan derketibû. Tê de hatibû destnîşankirin ku divê Iraq bi temamî ji komên çekdar ên li derveya kontrola dewletê bê paqijkirin û têkiliyeke bazirganî û ewlehiyê ya nû di navbera Bexda û Washingtonê de bê danîn. Tom Barrack ji Elî Zeydî re gotibû di nîvê meha Tîrmehê de wê Donald Trump li Koşka Spî li benda hatina we be. Belê bînerê me derbarê vê mijarê de niha ji bo berfirehkirina wê û hûrguliyên zêdetir rojnamevan û hevkarê me ji Silêmaniyê bi me re ye, Serket Doskî bi me re ye. Dem baş Serket heger tu dengê min dibihîzî ez ê yekser ji pirsa xwe dest pê bikim. Her çend medyayê ragihandibe ku ev operasyon di çarçoveya rûbirûbûna gendeliyê de ye lê heta vê gavê tu daxuyaniyeke fermî ji aliyê hikûmetê ve nehatî dayîn. Me di rapora xwe jî ev tişt anî ziman. Li gor çavkaniyên we yên rojnamevaniyê gelo ev pêngav tenê wekî operasyoneke li dijî gendeliyê tê dîtin an hinek alî hene ku wekî paqijiya siyasî? ya desthilata nû dinirxînin? Belê, belê dembaş hêviya serkeftinê te ji bo ewe dixwazim. Belê ev ev ê ku spidehiya îro 28 meha Huzeyranê çêbû li Iraqê operasyonek operasyoneke mezin ya leşkerî hate encamdan ev êkem operasyonek wele mezin bibe û hêzên çekdar bi çekên giran Tevlê vê operasyonê bibin li piştî herifîna rejêma Be'es bi serkirdayetiya Seddam Husên. Îro Iraqeka nû bû ji bo Iraqiyan. Yanî nedihat çaverêkirin li ser astek welu mezin berpirsin bilind û parlamentar û bazirgan û çendîn kesin din wisa bihêne desteserkirin. Ev operasyon çawa hatiye encamdan li dûyî zanyariyan Bi serokatiya Elî Zeydî Serokwezîrên Iraqê û Fermandeyê Giştî Hêzên Çekdar û her wisa Dadwer Fayeq Zêdan ku gelek yanî ev navek di Iraqê de bi giring tê danan ku Serokê Meclisa Bilinda Dadweriya Iraqê ye ji bo ku bikar hene. Lê bi biryara civata yan ku Meclisa Bilind ya Dadweriyê û Dadwer Fayeq Zêdan çend parlamenterek jî hatine destserkirin, çend berpirs û heta dibêjin ku bazirganên madeyên hûşber jî di vê operasyonê de hatine desteserkirin. Çima heya niha ku hikûmeta Iraqê bi fermî destserkirina van kesan aşkira nekiriye, sedem ew e ku ta niha dibêjin ku zêdetirî 20 kesan hatine destserkirin ku berpirsin û parlamentarin û her wisa bazirgan û bazirganên madeyên hişber û tê gotin ku çend ji vanan jî arîkar bûne ji bo arîkarîkirina komên çekdar di dema hêrişkirina ser Îranê di şerê di navbera Amerîkayê û Îsraîl û Îranê ku ayê niha berdewam e alîkariya komên çekdar kirîne û tê gotin jî ku çendîn berpirs û kesên bilind in serokên van komên çekdar jî hatine destserkirin. Lê çima aniha hikûmeta Iraqê belav nekiriye? Tê gotin ku hejmara van kesan yanî lîsteyeke zetirê ji 128 kesan e. Yanî divê ev kes bêne destserkirin. Ev lîst hatiye daxwazkirin wek ku di hewa di rapora xwe de amaje pê kirî di dema hatina Tomba Iraqê daxwaz hatiye kirin ku ev kese bihên desteserkirin. Ev operasyon jî çawa tê mêzerkirin wekî derbeyeka bêdeng. Ji bo destserkirina van berpirs û parlamenterên niha berê û bi taybet ev in ku di kabîneya Mihemed Şiya Sûdanî de hebûne ku Mihemed Şiya Sûdanî jî hatiye destserkirin lê ta niha nehatiye piştrastkirin.